هم ولاتیەکی ڕۆژاوای کوردستانی لە برازیل ژالیە گروپێکە چەکدار بە هاتە کوشتن و نەها جەنازەیە وی لە نەخۆشخانەیەکە وی وڵاتی مایە. کوردێکی ڕۆژاوای کوردستان بناوی محەممەد سەبری شێخموس ji ber rewşa xerabiya aborî berê xweda bû Herêma Kurdistanê û pişt re ji Herêma Kurdistan çûbû Brazîl. Lê grupeke çekdar êrîşî wî kir û guleyek berdane serê wî û ew kuştin. Niha hevjîna wî li Hewlêrê dijî û ew nikarin cenazeyê wî ji bo Rojavayê Kurdistanê jî vekuêzin. Fakirewanê min bikarin bêjin navê xwe Mihemmed Sebrî Şêxmûs bû. Temenê wî dorçil û 10 sala bû. Eva qederê neh meha çûyî Brazîl wek vê milletê penaberê Sûrî tevayê got biçe ji mirinê bireve lê mixabil mirinê rast hat. Çû wîlayetek jî bêjin Santa Catarina ewa erfî ser malbatekê wir met'amekê de îş dikir. Berî sê roja we deyît got baş e ser îşê xwe got zarokê xwe bigîne xwe. Lê mixabin berî 2 roja bû got te rewşek tiştek hebû nizam ahengek hebû wê bi seyarê biçûna cîkî din ew xira dat ki dawiya seyarê sê kes datkevin ji seyarakê wî nad circirînin ka wî navî birevînin wê çilo bikin berevaniyê berxwe dike nikarin pê fîşekekê serî wî dixin û direvin. Piştî vê xêzaniyê û piştî vê xedra serê wî bû û ca tirmê wî ji wê xerîbiyê bînî ka wê zarokê wî herûkin ka wê çi pirsê bikin pêşa rojê dibe li bavê milkuma. Ev 11 sal em mezewcin. Taban van 11 salat belkî 7 sala wî neyîtî nevî ez dîtime. Zarokê me mezin bûn ez wan bimlin timî mecbûr bişoxile. Ew ê şoxilê me ew bû. û apê min jina pamî cema bûn. Bavê xweca xwe jî yani xwe dît kir mualece herdû ne xweş bûn. Berî neh meha hûnî yani wilo çik çêbû got xelas dê bisafin lin piştayî dîsk pêre bû û mecbûr vê ew bişoxiliya yani. û kesek tune xwe bide ber me. Gozê bisafirim ji bo ez maîşeta zarokê xwe hetana layê me 10 sal kiriye nar medresê. Wî naçîn medresê. Bavê wan ne mewcûd û jina pamî min muqada ana heliyan nav ciya deyî. Yani heta roja hê jî mir diştexilî. Timî em hevdûr diştexilîn yani. Yani bes dixwest em herin wê deke. Em herin bigên hev ji baş mustaqbelkê em zarokê xwe çêkin. Yani me nizanî bûye vê kuştin yani. Vê kuştina wilo nexweş. Vî beledê xerîb û vê terîqê. Yani ka ji bo çi? Yani hinek çûbûn wî bikujin. Çima yani? بس سبب ناقص بكم بيجبوتي وكي وكشتي وام تخوازن هم على الاقل جنازتي بغرادين الويدك غرادي كيش بيج مربين اسوي فيتشي تخوازم ذكرياتي تخوازم وزيت شي تاني تخوازم ومناسب بكي ابي